Ji bo hatun û hazirbûna partiya me ya gel, ji bo temamê mêvana şehra bi xwezava ser û binê govendê û rêza dînanê, milyareke ke di şadî û diyarê rêz û silav û hevalê Seyhan. Aha, hay, hay partî me, partî me, partiya vî gelê me. Belê Nûretiyê Nazdar Yönetim Tevadiyên Mazluma temamê mêvanan û Şahna bi qiza wan ser û binê govendê û rêza dîlanê du milyara kete şadî diyarî rêza silav û Nûretî bijî. Ay şoreşvanê gelê me û ez partî me ku robartî me ye. Belê dîsa dubare. Apê Fethî ji bo hatin û hazirbûna partiya me ya gel ji bo hatin û hazirbûna hemî mêvana Şex Ebû Xizava Serobinê Gomendê û Rêza Dînanê Êş mîlakî şadî diyarî Mamê Fethî Mamê Zavay. Hey! Malmeselê Ebdulselam Xurt ji bo temamê mêvana Şex Ebû Xizava Serobinê Gomendê Ji bo hatin û hazirbûna partiya me ya gel sê milyar kirî şadî diyarî rêz û selam ji bo Ebdulselam. Ay partiya me cendare ye, ez partî me partî me ye. Ay şoreş marî gelî me, Kurra dîroz partî me ye. Mal û meselê Faruk Taş ji bo hatin û hazirbûna partiya me ya gel ji bo temamê mêvana Şehra bi Xizava ser û binê Gomendê Rêza Dînanê. 500 wekî te di bo pênc mîlakî şadî diyarî Faruk Taş. Mala tava rêz û selam. Mal û meselê Faruk Taş ji bo hatin û hazirbûna partiya me ya gel ji bo temamê mêvana Şah Ebû Xizava ser û binê Gomendê Rêza Dînanê pênc mîlyon. Herbijî Baranî. Ya! Mal û meselê Bavê Mîsay, Mîsayê Bavê Cemal diyarî ye. Du mîlyon şebaş diyarî ye mala te me gelek salê rêz û silav. Herbijî. Ya mala me! Bele hêvîdaran hemî bîne dawetê. Ya mala me! Kelime bana ji keramatine xwe nîvaka govendê mala çend. Kelime bana ji keramatine xwe silav. Aha, aha! Mal û meselê Erdem Taş ji bo temamê mêvana Şah Ebû Xizava ser û binê Gomendê ji bo hatin û hazirbûna partiya me ya gel sê mîlyon şadî diyarî Erdem Taş. Kortay avê teşirîne Bê narencîne Vay bavê! Kortay avê teşirîne Bê narencîne Rengê tavut narê dijmin Ser te agir devarîne Gel gel bu kapını orada ince. O pastan sahnenin karşısına bak kapının. Sahnenin tam karşısındaki kapı değil. Bozan Kor, Kadir Güler, Okul Kor, Emrah abi, Mehdi abi. Havalı Serhat, Genefe, Diyarı Yetmiyor, Normalde karışmaz. Şabaşa Diyarı Ahmet Emin Hasan. Hem Savabi, Fethi, Babi Savay. Sebahat'ın hasımına, Habibi bana. Partiye amaya gel. 5 milyar Şabaş Diyarı'ya. Malata. Gelefer mi? Her bir şey. Doğu Ajans, Doğu Prodüksiyon, Yarafer ve Mevlüt Bey, Rezusuna. Malmesi Ahmet Çandıroğlu, Cumahı Düzame Seyhan, Hemusa Parti Ameya Gel. Gülay gülay kesoze, bari reşvet ayevher, her gül hemurun, biri serpeceze. Gula gula serenci, ya gula taşerenci, binate çeto başe, beticin betizenci. Mal mesele Tamam geliyoruz diyorum. Abdülsıthan. Tamam. Şuma tamamı meyvana şahı kızama sarımı devama devre zalinani. Milyara kere şahı diyari Maryam Abdülsıthan. Her bir şey dilebilirim. Mal mesele birey Razan, birey Emine Heja, Katil Gülen, Jiba her biçamen Emre Haslan, Oğur Kurt, her biçam, Jiba Samu Sıramete Berkotan Abi, her biçam Jiba Samu Sıramete Ozan Diyariye Yekminar, Baba Tavagar Sabit Katil Gülen, Gelefer Bey. Yara yara şakayı bir şunu. Hey. مبارک خوشاهی قلمات بلیتایه باقی مبلا چیرمانا گوتی مبکسیلمون گلاب گلا سیرکی ناب گلاب تا چلکی بنات چند تا قشه بیتی چک بیتنکی. Mal mesele Havale Fesih Mustafa. Tamam. Selami Safra Deliksi. Serko. Genç milyara Cuma hazır hazırlığına partiyamaya geldi gelen diyari. Marava ve Reza Sıracı her Remzi. Mal mesele Ferhat Taş Emusa Kadir Gülen Ferhat Ertaş Burhan Öner Diyariye yetmeyen Mama Mama Gerek Spans Gele tabi. Düşman ermezi. Mala Zavada keyfxweşî û dilxweşiyê dixwazin. Em dibêjin şahiya we, daweta we ser xêrê be. Biligirê me hêja em her du cîwanê xwe anku bûk û zava bi dil û can em wan pîroz dikin, temenekî dirêj, jiyanekî azad, pêşerojekî ron ji we re dixwazin. Bi hêviya ku ew di welatekî serbixwe de her tim şad û şanaz û bextewar bin, hemû reng, xeml û xweşiyê di jiyanê li gel wa bin. Em carek dî wan bi dil û can pîroz dikin. Gelê me yê hêja me dixwest heta ke dawiya bernameyê em bi hev re bin, em bi hev re govend û dîlanê bigerînin. Lê belê ji ber ku bernameyên me yê cuda jî mane, dawetê ku em bijinê jî hene, ji ber wê em ê destûra xwe ji we bixwazin. Pêşiya ku em destûra xwe ji we bixwazin, gelê me yê hêja, 17 mehê roja çarşembiyê em ê meşekê li dar bixin. Meşa me ya mafê umûdê ye, yanî tirkî dibêjin umûd heqi. Ji bo wekî hûn jî dizanin eva bi salan e Serokê Gelê Kurd Birêz Ocalan û wek 4000 girtiyê dî di zîndanê de ne ji bo ku mafê umûdê bidine wan em ê meşekê 17 mehê roja çarşembiyê saet 5 li ber derê AVMê heya ke heya Kent Meydaniyê em dê meşekê li dar bixin. Destûra vê meşê me vegirtiye, em ji bo vê meşê em li benda hemû gelê xwe ne, em ê ji bo Birêz Ocalan, ji bo mafê umûdê em ê bi hev re bimeşin. Destûra vê meşê hatiye girtin, em ê roja çarşembiyê 17 mehê saet 5 li derê AVMa wan AVMê heta ke Kent Meydaniyê em ê bimeşin. Em li benda hemû gelê xwe ne, hemû gelê me vexwendiyê vê meşê ye. Werin em ê bi hev re heya Kent Meydaniyê bi hev re bimeşin. Em careke din dibêjin daweta we, dîlana we ser xêrê bidin. Her tim hûşar û şanaz û bextewar bin. Em carek dî temenek dirêj, jiyanekî azad bo bûk û zavayê dixwazin. Em dibêjin daweta we ser xêrê bin, hûn bîne di xêr û xweşiyê de xatirê we dem baş. Hevalê Mehdî milyara kirediyarê manê ama wey ser sera ser çawa. Selametya Eşira Marinusya Eşira Dosya Milyara kirer yani mali ava Ser sera ser Mali evler. Dest xweş sax û silamet ya tamamê mêvana û serbinê govendê. Milyara kiren diyanî malê wan. Mal meselê hevalê berxwedan abi. Baber abi. Ozan Kurt. Sercan Yaman ji bo sax û silamet ya tamamê mêvana û serbinê govendê. Milyara kiren diyanî malê wan. Mal meselê hevalê Mehdi Acar. Mehdi abi, Emre Aslan, ji bo sax û silamet ya hevalê Serhan, ji bo sax û silamet ya Bikuzava, ji bo sax û silamet ya hevalê Serkan. Milyara kiren diyanî malê wan. Were, were. Mal mesele hevalê Serhat Öne, ji bo sax û silamet ya Ozan Kurt, ji bo sax û silamet ya Adem Polat. Du milyar kine diyanî malê wan Serhat Öne, bilê binî. Beş. Ez bir melekeydim, belo belo bel, ez bir melekeydim, bel belo seyrani, şev roja defrin, bel belo belo bel, şev roja defrin, bel belo seyrani, bel belo belo bel, bel belo seyrani. Ya bana. Wala ba Çiyanım Alik daşta yek zozanım Alik barfa yek baranım Qire qire başvanım Dinge dinge berivanım Ben serdektu ve çiyanım Şu taraf esnat Şeva Sayhana Harbici Günal Başkan'a. Dinge dinge berivana Qire qire başvana Dinge dinge berivana. Harbici bırak mut Gula gelca Sarkatış bana da Şere geliyor Şere sultucu Şere Marusya Şere Marusya Ama saçabilir. Hasan! Şu taraftan Serhat, Şaban Baba Mevlana, şu Tümavi Kuşlar.